Koçberên Efrînî ên ku temenê xwe di çandina daran û şîngahên de terxan kirine, êdî çandinî û xweza bûye rêhevalê wan ê jiyanê. Koçberên Efrînî yên ku li taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyeyê Helebê dijîn, li warê koçberiyê û tevî hemû şert û mercan daran diçînin û girêdana xwe bi xwezayê re tekez dikin. Koçberê Efrînî yê bi navê Mecîd Mustefa got, Ew bi çandina daran bêhna xwe derdixîne û bêrîkirina xwe ya ji bo Efrînê tîne ziman. Em hatin Heleb yanê xelk li ser xaniya dîsa diçînê. Bes dibê mila hişînoyê hebe. Bînê xwe em pê derxin. Naka em van meştelo em tê de dijor nefesê me tê der em elimîne Efrîn em ne ewdîne vide ke em derin ku em dixwazin tim Hişînûyê hebe. Milo em li hişînûyê em elimîne cokê em çûkê xwe do eno em elimîne heta royê ro. Em yanê dorikê em em hewşe di xwe do diçînin. Elhemdullah em diçînin û îş dimeşê elhemdullah. Koçberê Efrînî Mihemed Me'san jî ku di çitilgeheka dar û gulan de kar dike, anî ziman ku ew dixwaze çanda çandina daran li deverê belav bike. Her wiha daxwaza vegera bi ewle ji bo Efrîna xwe dike. Em diçînin xelk tê dikere dike hewşo pişiqê pi şebî me elî mîr doro dor bero yanî em giz zanin îşta hişîniya rind e. Şabo bîn o ku nizan goro emrê me em vî korî giz zanin em mentiqê şixulîne nav boxço dero gî yanî Em dixwazin îstîfade milet bibînê, şa bibe, dilê milet tunekê bibînê. Em ka nîzika 50 me kirî. Yanî heva karê zîra ye. Em dixwazin hîn hîn li vê pirtir em bikin. Dar, qewq te ye, dorî ew ê merxê te de ne, ê şemsiye hene, gul hene, osme hene. Tu çi dixwaze heye. Li gorî raporan, di dagirkirina bajarê Efrînê di sala 2018 an de komên çete bi deh hezaran darên daristanî û ên zeytûnan ku yek ji çavkaniyên sereke yên jiyana Efrîniyan e, birîn û şewitandine.